بله عبارة وخوش سلاو ريز و حرمت اب وشانا مي لسر قنال زانا تبي دو ام وشانه دجربينن از دارم هونه جي بمربن يعني اب وشان صرف مجبور جرباندنه شكلي ام قالن بهذا زير صحبت تيجي بكر نزانم اما مجربانديه كازما دقائق مساعدة وبخوازم از بنرم به چه içtim ver. بله تفيد الدو وام كتني از دارم هونه باش بن الله الله مزانا تفيد الدو دنيا تشتكي يا اب çavayış انترسانت neyse بله وام كتن وشانا زندي هون همو بخيراتن سلاو ريز وحرمات كاهم صادمة بلجيك از پاروکم جيكي هلا بتشاو درمشه بالتالي ام دجربينن هگر بمشي ام سيرفر برنامج چه بكن السيرفر بالتايبتي از خوازم موزيك چه بكم فرقنا كد ساعات طاوي برا نبلي بي اما از سرقانا قنال زانا تبي دو امين اف امي السروي از السروي موزيك امي بكار بينن ان شاء الله جي هون باش بن دوباره چاقو دما و ایوارا و خوش ولا قال لك هواجي نهال برهنه مالا واحد جرجر يابا نزاكت بلوت حجي اتامان ديس حجي اتامان كي جوان مالا وابا ولا ينف قناجي دوینا بر دنگ چاوای هون دبینن اگر دنگ باش بنا باش بهم کارن بله لعبزي حبكي ديس السياسة تبقى خفم يعني نهارنا وقت الموسيقى هون تقدير بكن حبكي درنگ چبو از كان بكم قير لأمي بحب الصحبات بكن ودفي قنال جديد از بالكي دوستاجي درخم ام هاور صحبات بكن او جي دبي از دفي نابري ده هم برد اخم و بارجي بدكم يعني انجا خم في قنالي واني مزم بكن تشقى ما بانغا وذكر بله والله از في دارم مالوابا ولا آغا يلدز نزاكت بلود قال سپاس مر جوار مالا و هزار جريابا هگر هم پاروکن آلی کریا وی هری مزن هم پاروکن وسانه کو از جی کاربم ام جی کاربن بگزن دوست و حواله خواه از نه پاروکم سیفیدارم هونه جی پاروکن ایروجی بتنه مثل زانات بی چکر برای ما فیسبوک فلان پیو گره دادن نه ام نه پیو گره نادن ام مثل نگه خواب سکنن جارaya كمين في قناة برنامج چedikم İnşallah em hepser kevin هذا هاجر مبارك وين قال واش فيش كلام آخر ام ده بن ام 20 بن ام 20 بن ام 30 بن ام 30 بن ام 40 بن واني تدي دبيجي دلوب دبيجي دبجول انجي دب بحر از ویدارم Ali Kariya ve واني çebi ev gellekin kabes ama me واني devje berdin az bar habki صعوبات بكم بله دوباره عباره و خوش سلاو و رز و حرمت و چما هنی کاتن هنی چون و کندزانن ایواری ام هبرابون مثلا که حجی آتامان هبو که حجی هبو ایده هبو لی شبش گوتی من موسا آقای یلدز گوتی شب خوش سلاو و رز و حرمت حجی آتامان جمعه اشارت شاندی واسر کتنی گلک سپاس نزاکت گوتی ایوار بش hürmetler. İvara hoş. Denk çavayı. Hacı tukarım nefsin şkerem ahore denk. Burası ev cerbandını. Yani muhassas bir tane bir cerbinim.
هەگەر ئەم بڤی قەنالی بسەرکەبن ji îropê ve em ê rojê careke zengîn yüce bay gelek gelek spas silav rêz yüce boy pardon deng çawayê deng tê bihîstin deng baş e nizanim deng min vekirî hekî yeqa min jî vekirî weka çîka ez wê yeqê bigirim biral hember we bêrêstî çê nebe deng gelek başî gotiye gerek wanî bê yeqa me vekirî weka pêxwasê digotiye pêxwasê Amedê rojava bi rastî zengî jî gotî deng baş spas silav rêz Ehmed rojava bi rastî jî dikele û hemû ev kelandina rojava jî bawer bikin hevalno dostno bi tenê derdê wan kulê wan armanca wan Ereb û Fars û Romî Kurdin welatê Kurdayê Kurd li okyanosê jî ji xwe re beqalekî marketke vekin dewleta Tirk ji xwe hey dîsê îro serokê dewleta Tirk dîsê wek her car ya gömecekler silahlarını ya gömdürülecek dîsa nara dîsa qefa qiran Elî kevokek heyî kevok an jî heywanek kevokek dema derin ormanê hemû kevokê wê ormanê çûkê wê ormanê teyrê wê ormanê zulmê lê dikin tadê lê dikin gotin dicê xwe de wî perîşan dikin ew jî êvarî tê çêlikê xwe perîşan dikin yani ew tişkî de dibêje di hikayê de ez naxwazim wî tiştî bînim ziman ji ber bê axlaqê lê ew zulmê dikin ew zulmê dikin yani ew ji tê ser çêlikê xwe de mesela dewleta Romiyê çi mesela wan hemû dinyê tadê li wan dikin zulmê li wan dikin li ba dinyê ne tişt dikin Orhan Cotiyar tu ser çavê miratî silav bi rêz û hurmet Arjîn bi ser çavê miratî hevalno ev qenalayê Zana TV yê duyemîn e yê Zana TV qenalê duyemîn e me xwest ez biceribînim û ez bêm Mehmet Biraziyê min tu ser çavê miratiyê min xwest ez biceribînim bêm hizûra we û ez dikarim vê jî bêjim hinek hinka ji me dipirsin nehewce em bipirsin herkes û axlaqê wî herkes û şîrê wî û rêya herkesî vekirî bê tiştê nel gora axlaq û çand û kultura Zana TV bê em cî nadin tu kesa raveya wanî bê zanebûn qefa qiran Elî Ewropa jî dirûtiya dike rastî jî bêjim hûn dizanin ez tim bangewaziyê dikim dibêjim li hember Ewropa li hember ew kesek em bên batilê nizam Amerîkî nizam çi ez hem dem ji netewa Kurdirê wek birakî wek hevalekî wek çawa bêjim nek ez hedê xwe derbas bikim an jî bêrîstiyê li hember vî gelê bikim gelek Kurdê me welatperwer hene karin ê wek min di nava rûpela pirtûk axin werzana jîr û gelek qedirbilind û bihane dîsa jî ez naxwazim bêrîstiyê bikim heger car cara jî wek şîreta wek nesîheta jî ez dikim bira li dilê kesî nemîne em niha ez werbêjim em niha 15 kesin aniha heger ev 15 kes vê weşanê parvekin Zana duemîn wê her sî kesî çel kesî belkî hûn aciz bibin lê heger hûn bixwazin hûn qenal Zana a duemîn mezin bikin hûn ê alîkariyê bidin min parvekin em 12 kes bin 15 kes bin 20 kes bin hûn parvekin wê ew 20 kes bivî çel kesî Krîstîna gotî çi kiran bername Adem Qara Çoban hebû piranî heval çûyê wira tiş nabe ew jî êmene biraxebe binêre kî ji bona Kurd û Kurdistaniyê di gotinê xweş di duha bike kekê Krîstan duha bike ew ji bo me
gelek bi kıymeti. Emin nerm senwan dijitalı televizyonu ku dua kezmer nakin. Binere ez çi bidbêjim. Banga biz bo wan Kurda heye. Tê her mizgeftê tu bawermend e. Ser çavê min. Baweriya te, dînê te, tu çi dînî baweriya te hebe biraqebe. Tu Alewî dibe, tu Ezîdî dibe, tu Suryanî dibe, tu Ermenî dibe, tu Cûhû dibe, tu Müslüman dibe, tu çi dibe birabibe. Baweriya te ser serê min ser çavê min. Tu derri dêrê, tu taca serê min e. Tu derri mizgeftê, tu taca serê min e. Tu cemê dizîvirîne, tu taca. Bi tenê, bi tenê wê baweriya xwe di ser netawa xwe negire. Dema alem işte pirsî got tu kî yê? Nebêje ez Müslümanım ya. Bê ez Kurdim. Xelas. Heger ji te pirsî got baweriya te çi ye? Bê elhamdülillah ez Müslümanım. Eyvallah. Ji te pirsî tu kî yê? Nebêje ez êzîdî ma. Na. Êzîdî bawerî ke. Bê ez Kurdim. Heger pirsî baweriya te çi ye? Wê çaxê bê elhamdülillah seddak ez êzîdî min û melekê Tawûz jî taca serê min e. Wê çaxê eyvallah. Fakat Kurd wanî nakin hevalo. Tu ji kê dipirsin armanc hunermend tu xêr hatiyê wek tu dizanî Armanca Delal ev kanal Zana Du Emîn e Zana TV Du Emîn e me li ser ceribandinê îro û ji îro pêv jî em ê li ser kanal Zana TV Du Emîn bername jî bweşînin ew jî karin niha em karin ser zî lê gerek em bigêjin 1300 kesî. Ana şansek dayî me niha nêzîka nesid û tiştekî yani ji me re 100 kes lazim e ku em têkevin normal weşana zindî. Gi YouTube me qebûl bike. Niha me bi mêvanî qebûl kirî YouTube ez we jî bêjim. Niha ez bawer dikim 910 kesê endamê wê çêbûne. Me bi mêvanî qebûl dike ev mehkê îzê didime. Di hundirê mehkê de gerek tu hezarî derbas bit û wê çaxê tu dibir resmî endamê kanalê YouTubeê. Neyse. Ji ber wê yekê hevalo. Wek min bîskat jî got anî ziman ez dubare tînim ziman. Bawer bikin ji wê yekî evan kesê na ser ekranê ne. Bi qanda riba we ez nizanim û ne jîr û zana me. Bi tenê ez li ser van ekrana û ji we jî cesaretê digirim ez diaxivim. Pekî Kurd çi dikin? Kurd beriya her tiştî ne gişê wan di nava nenûka de ne gişê Kurda. Beriya her tiştî baweriya xwe, dînê xwe dîtînin ser netawa xwe. Ew şaş. Cîranê wî birçî ye heqê nanekî nade cîranê xwe derin mizgeftê camiyê nimêja xutbê 100 lîrayê wî heyî dibêrîka wî de 90 lîrayî tavêne qumbara camiyê. Ew ne rast e. Ew nexêr e jî. Bawer bike nexêr e. Heger tê xêrê bike ew kesê gi cîranê te yê nan tune bikire heqê nanê wî dibêrîka wî tune yê xêrê bi wî bike. Ne hewce tu bavêne camiyê. Xwediyê camiyê heye. Xwediyê mizgeftê heye. Kî xwediyê wê? Dîn İşleri Bakanı dibêjin ya ew wan kesê gi erebê Audi ku 15 milyona 20 milyona Audiyê dibêjin zirxli araç. Guletê nare. Dibin wan kesê dîndar û oldar ne. Tu tê xapandin kekê min ez qurbana te bim Kurdo. Ez heyrana te û bawermendiya te me. Ez heyrana te û dînê te me. Ez heyrana te û îbadata te me. Recep tu xêr hatî ser çavê min hatî. Ez îro hinka wanî hevala qarşî Zana TV Du Emîn ev kanalê Du Emîn e ne Zana TV. Zana TVya Du Emîn e ji wî ya wî mivekir û hêdî ez xwazim ez mezin bikim. Ji ber wê yekê Alewî. Alewî. Ez di nava ve cemaata Alewî jî di baş jiya me nêzîka 4 salên nava wan de me û gelek jî şoreşa Kurd û Kurdistanê şoreşa Bakur jî bi aglibe jî Alewî ne. Taca serê me ne, kekê me ne, birayê me ne. Alewî em dibêjin Alewî ji ber di wê olê de Alewî ne em were dibêjin. An jî yanina ji bona me gelek pîroz û qedîm in, qehreman in.
destan nivîsandine damga xwe Kurdistanê dîroka Kurdistanê xistine lê hinek ji wan dema tu pirsî Tirkiyê dibe biz Alewiyîk qurbana çavê te ez bi qurban ez heyrana te ser serê min ser çavê min tu Alewî be ama beriyê bêje ez Kurdistanım mı? Tu ji Alman dipirsî Alman nabêjî ich bin Baptîst na wer bist du? Ich bin Deutsche dibe Deutsch bi serfirazî dibêje tu ji Tirkar dibêje dîroka Tirkar ne tu destan mestanê wan jî tu nene di dîroka milleta ji dîroka Tirka xerabtir dîrok tu neye ew bihnedê qala Osmanlı nizam çi torun morne Osmanlı jî şerşefatayî bû bi quru qerevalixê çend salkî împeratorî kir a wê demê împerator hebûn dîroka lêk tu jê pirsî nabê ben Müslümanım bipirsi ji Tirka bipirsi bavê min ji sed Tirkî deh heb nabêje elhamdülillah Müslümanım dibe ben Türk'üm lê Kurd newanîne ev veya kêmasiya me ye ji ber vê yekê em bi ser nakevin ev kêmasiya Kurdayî bawer bike kêmasiya me hebe Kadir Silav û Kadir gotî Silav qedrî ser çavê min qîmet gogre çok şükür ederim sağ olun ağzınıza sağlık evet ama ricam var paylaşın ne olursunuz yani 17 kişiyiz burada eğer paylaşırsanız 34 kişi olur 40 kişi olur onun için ilk programdır Zana TV 2'nin ilk programıdır canlı yayın yapıyorum onu da eğer paylaşırsanız gerçek büyük bir değer verirsiniz ve sen hoş gotî fe Mikey gelek spas mala ve hazar cariye peki em werin ser rojevê hemû kes li benda serokê gelê Kurd Birêz Öcalan û peyama wî ye ez ne duê baweriya de wê baweriyê de me peyamek negatif bêdanîn ji hêla Kurda de ha ji hêla netewa Kurdê ez ne duê baweriyê de me peyamek negatif bêdan em bêjin tiştê li gora hesabê Kurda ji sedî 20 nel gora hesabê Kurdayê niza ev dera îro çima wa ez bawer dikim gerek ez ayara wê çê bikim ya nizanim çima wanî dibe herkî wa dilerize neyse em ê bêjin sedî heştê li gora berjewendiyê Kurdayê ama sedî 20 kefa Kurda nehat bawer bikin hevan o tu cara tiştekî nel berjewendiyê Kurda be nel ber berjewendiyê netewa Kurda be ne ji bona berjewendiyê malbatê şehîda be ne ji bona berjewendiyê Kandilê û PKK û merkezê û komîtê tu cara wek dewleta Romî dixwaze pêk nayê te dibê bira serê xwe bingê dîwar axe te dibê bira ne rojê 10 Kurda bikuje bira rojê 100 Kurdî qetil bikin ji îro pê be tu gaviyekî Kurd paş bavênin tu neyê ji îro pê be ew bi rota bi rewta bi çelkez çıkışa bi demagojiya Kurdê bitirsîn nemaye Kurda Kurd pêşengê Kurda dibêjin qehremanê Kurda dibêjin çi dibêjin em ji mirinê mestirin dibêjin em ji mirinê mestirin çiqa gotinek xweş çiqa gotinek ku neyar nikaribe razê yek dehîndarê cîranê xwe bû feqet şîv hevjîna wî şîv danî mêrik şîv nexwar jinikê jê pirsî got kuro tu çima şîvê naxwe hevalo mêrik got xanim mazê çawa şîvê bixwe ez derdikevim hewşê cîranê me li hember min e û dehînê wî li min e dehînê wî li me ye bi Xwedê ez fedîkar im û ez nikarim razê min jî xewa min jî nayê hevjîna wî pîreka wî got wanî got erê wanî gotim sekir cam vekir taqa xwe pencera xwe vekir û ba kir got cîran got fermo cîranê got perê welmene got erê
گو یعنی ام دهینداره ونه گو اره جنی که گو جی ایروپه پره و مره والمتونه ام نه دهینداره ونه ایجا هون حبکی رانزه ایجا بجاره هون رانزه خوازم چی بیجم حتی نه او ظلم و بارباری و چافسوری دولتا رومی علمه کر کو گله ما جارنا گاج ترسا گاج ظلمه گاج دنگه توپ و تفنگا گاج دنگه چوتا وان کره نظام چیکا وانه بیباوی دفشیرمه لشکره نه در رازیان نکایی بون رازانه جی ایروپه gerek ew netewî Tirk jî ranezê. Bawer bikin gerek ew netewî jî îdî bes razê. Bê wan çi anî lê tiştekî ye netewî Kurd em wenda dikin di nava gelê Kurdê an jî di nava li kuça li kolana li cem gundiya dibêje filan keso pirî dilkeçik e. Bi Tirkî jî dibêje duygusal. Em wek netewî Kurd em duygusalin. Bawer bikin. Çi tiştek hatî serê me ji dilkeçikbûna me, dilpaqijbûna me hatî serê me. Heger 1901 de dema ji Moğolistan bi 4 kûçik 4 ker heşe hizûra we û 3-4 heb belgîr hesp ji Moğolistan reviyan li cîhanê belabû xwestin geriyan hatin bû bela serê me li Mezopotamya wê çaxê bav û kalê me ne dilkeçik bûna ew ne hewandibûna îro nedibûn bela serê me. Çima? Dîrok dibêje. Ez dîroka a herî ku vê dawiyê min xwendiyê an jî min bihîstiye hinek dibêjin 5 sal hezar hinek dibêjin zam çend hezar dîrokek ez zanim 13,000 netewî Kurd ev 13,000 sal e li xaka Mezopotamya dijî. Tirk kengî hatine Tirk heftê û yek yani 1701 ev 2000 em ê bêjin bira ev 1000 salê wan hatibin Mezopotamya. Em berî wan bi 12,000 sal li wir jiyane. Lê ez gulama wî Kurdî bim ku wê dîroka xwe bizanibe. Ez gulama wî Kurdî bim gizanibe ji ku hatiye. Bira eslê xwe netewî xwe jî lêkolînê lê bike ê Fariz û Ereb û Romiya jî lêkolînê lê bike. Heger netewî Romiya ji netewî min qadîmtir be ji netewî min pîroztir be ji netewî min asîltir be ez sozê didim ez nema Kurdistanê biparêzim. Lê dîrok jî ji me re dibêje dîrok jî dizane netewî Kurd êgê medeniyet bawerî însaniyetî û anî rojhilata navîn netewî Kurd bû. Bi dehê dewlet çêkirine netewî Kurd. Mervanî û Asurî û nizamkî bi seda me revkarî dewleta dik. Dewleta Mervanî ez bawer dikim. Ez naxwazim şaş bêjim Mervanî. 117 sala cêk dibêjin hîlwan. Li wir dewlet 117 sala jiyan dîye yaw. Çima hînê em ê vanan nizanibin û hînê jî deja binêre em miletê wanî qedîm û pîroz û delal em hînê jî hêsîrî û gulam û penaberê Ereb û Ecem û Romiyan e. Ev ne şerma mezin e. Ev şermik mezin e. Hinek ji me welatperwerin hinek ji me welatfiroşin. Dubare dibêjim hinek ji me welatperwerin hinek ji me welatfiroşin. Hinek ji me bi namusin bi şerefin bi gîretin hinek ji me alçak û bênamus û namusfiroşin. Heger netewek wanî be
سرکفتن جی چتین دبه هگر قیرقیرک جی تی گوه مرد اوی کسی به شرف و به ناموس دکه قیرقیر جی هنک جی گوه خواه آنجی کچکه خواه و چنابی لیب کن بکن دگرن او جی خفروش یک سروک وزیر جدر و ولا نیاره کردایی یک جی چک لدستال سر چای کردستان قیرقیراویه آب و برازینه خال یک خاله یک خارزه یک آب یک برازه حتی مرم کاری بیزی یک باب قروجیه یک لاو شربانه ام دوی درجه دنه ام دناوا تفگر کوانی دنه از خواه بیشم از قدری زانا بیشم دما الولاد بوم مهنری ترکا دکر نزا آرمانش لبری نبره آرمانش بخواه شاهید یعنی دادی گلک دوسته میشه هنه ده از وی چاقه اگر گوتن دی جه خواده به هنه دی گوتن بو var ya bu küçük burjuvadır. Küçük burjuva. Burjuva. Az jek jwana bu. Az irol xwanerim. Az dwe diroka xwanerim. Az dwe diroke şermezar û nalet dikim. Lê ne sucê me bû? Sucê der û dora me bû. Sucê malbata me bû. Sucê ap û xalê min bû. Sucê gundî û welatê min bû. Ez jî rastî ke. Heger kesek tunaba bigota qedrî zana tu Kurd e. Heta tu Tirkî dibêje, heta tu strana züftü bêje, heta tu strana damusunda û neler bêje, heta tu strana yaylalar bêje. Batmanê bêje. Ey dîberê bêje. Wernekirin. Dema ez lê solîm êk ez godar dikirim hemû Kurd bûn. Yekî Kurdek got ya qedrî zana tu çima Tirkî dibêje tu Kurd e. Yani belkî hinek ji we bêje ma tu ahmek bû. Te zanî bû tu Kurd e. Ez zanî bûm ez Kurd im. Ama ew yek pêşkeşiya me bikira pêşkeşîvaniya me bikira tune bû. Paşê ez hînî Kurdî bûm, hînî Kurdetiyê bûm. Kengî dema PKK û qawa û qûq û nizam çi derketin ez hêdî hîn bûm. Ew partiya qûq bû ez birim dawet û kêf û seyranê xwe. Heta rokê di dawetike de hunermend Armanc hatibû wek mêvandarî dawetê. Yani hatibû dawetî bû a dawetê. Armanc li vir kare binivîsîne. Hatin cem min got ev şexsek li vir navê wî Armanc e. Navê wî digotin yani ez bibêjim Armanc. Got dengê wî pir xweş e. Bira bê strankê bêje. Min got bira. Hat. Armanc hat. Armanc tu xwedekê tu vir binivîsîne lo. Armanc hat wê çaxê stranek şivan hebû way li min. Ew stranek ez lê dixim û dibêjim. Yani grup a min e el dawetê me ez lê dixim û dibêjim. Neyse min got te kîja stranê bêje got ew kilamak te berê lê dixist. Way li min. Min got tu kîjan de wê çaxê jî talebe hebûn an jî apocî hebûn û qûq bû qawa bûn dedaqede bûn nizam çi bûn pir bûn. Ez jî dibêje nizam teleba li filan derê nizam kê xistiye, li filan derê nizam çî kiriye, nizam filan derê çî kiriye. Ez nizanim îdeolojiya wan, fikra wan, ez nizanim çi ye. Lê kêfa min ji mêrantiya wan re tê. Ez wan jî nas nakim, kesekî ji min jî negotiye. Tiştekî qehwa mehwal derat bêjim, teleba li filan kesê xistiye. Yek li Antepê ji teleba nizam kê kuştiye, adîn rojê heyfa wî hilanîne falan. Ev ya kêfa min ji mêrantiya wan re tê. û hala jî wan ya. Hala jî kêfa min ji mêrantiya wan re tê. Bibexşînin. Armanc got
Ez bardim armaz gos kokçi mi? Tişkî wanî got. Min got wê şexeştel saz naxim. Ez te dil naxim sanê jî. Aman zaman ez telebe mi ya? Çima armanc ne telebe ye. Yani ew jî ne sampaziya telebe. Rasteke qedrî zana gotiye. Renjber gotiye. Ji ber wê yekê komno. Ji ber wê yekê. Ez van serpêhatî ji ber ke ez bêjim. Heger hin min gote hey qedrî zana. Tu Kurd law. Law bi Kurdî bêje ji Xwedê bitirse. Ew nebese tu miletê me jî hînî Tirkî dike, asimlê dike. Me bi destê xwe asimle dikir. Em diketin pêşbirka, hani dibe yarışma. Em diketin pêşbirka kî hînê zanibe bi Tirkî xweşik bi axife. Em diketin wê pêşbirkê birê min. Rast e, dijmenan asimle kirine. Lê bi qanda dijmin kiriye, me jî kiriye. Me jî kiriye. Serokê Öcalan got hatin Rihayê, got me xwestin vê partiyê nû bidamezirînin, partiyê çêbikin. Got me ji ixtiyarê xwe sewal kir. Apo xalo em dixwazin Partî Kurdî, Kurdistanî çêkin falan. Got wanê ixtiyar mextiyar me gotin lawê wê dara eşk bûyî ma ji cî şîn tê dar eşk bûyî bavo çi mesela Kurdîtiyê Şeyx Saîd kir çi bû, Seyid Rıza kir çi bû nizam çi got moralê me kirin sıfır. Rastî jî wanî bû. Ew jî rastî bû. Lê got me li wan guhdarî nekir. Feqet di nava civaka Kurda de hînê jî. Ana ez mezinim, min 6 salî me. Lawkî min, xwarzîkî min, birazîkî min, cîranekî min. Derê üniversiteyê. Ji min çêtir zanî înternetê bikar bîne, ji min çêtir zanî dîroka dunyayê cîhanê. Ji ber ke ez li dewsa bavê wî me, an jî ez bavê wî me, ez apê wî me, ez xalê wî me, ew ê nezantiya min qebûl dike. Em çand û kulturek wanî didin zarokê xwe, netewa xwe. Ew şaş e. Ew şaş e. Heger ez biraqe ez mezin bim. Lê di hêla zanyarsiyê de, di hêla dîrokê de, di hêla tarîxa de gerek bêjin na apo tu divir di şaş e, ez dilastim. Lê em wer nakin. De filan kes mezin e lo, dewsa bavê te guhêne bi awî bike. Ew dewsa bavê me ma şaş e. Şaş e. Wek mesela ku perçak rojnama te didît, yani perçak qasta te didît, ew qasta jî Erebî dinivîsan. Te nizanî bi çi dinivîsînî, tu bi Erebî jî nizanî. Te nizanî çi dinivîsan, te deh derba ew yaziya Erebî maçî dikir, daftarî ser serê xwe û tu şaş dima te dikîdira cikî paqij xe. Belkî ew yaziya Erebî, nivîsandina Erebî, belkî fermana te tê dinivîsand. Belkî tiştê ne baş tê dinivîsandin. Seksualîtê tê dinivîsandin. Belkî tiştê nizanim ne çima hingî em war hîn kiribû. Em hîn kiribûn. Netewa me, bavê min, apê te, kakê min, gundiyê te em hîn kiribûn. Ew nerast bû. Gerek em hîna jî tiştê wanî hebe, em li dijî derkevin. Em li dijî derkevin. Ya du emîn heşta mesirê bavo hema nizam li hember wî birêz bi, şita mesirê. Kuroj min mesirê ma nezane. Ji min mesirê min dişîne nav mayîna. Ji min mesirê min dike dijminê netewa min. Ji min mesirê xurûcîtiyê dike. Ji min mesirê tirkarê dijminê mir didû distîne. Wendakirina Kurda ji vê yê kesik malê naçîne ser vê. An jî ya jî qehremantiya Kurda, fedaiya Kurda, fedakartiya Kurda, bi rastî jî tune netew newek Kurdan fedakar in. Malê xwe didin, perê xwe didin, canê xwe didin, bi ro bişe. Tune netew 40 salî wanî nikarin mücadelê bike. 40 salî bê rewestandin, bê betlanbûnî, bê ax û bê tof. Merevê xwe bi qurbana vî gelî kir. Lê bi qanda wê jî nezanin. Kura zapê te mi? Pêl min guhdarî bike, ez bê biçûyê hokme be. Hîna jî hîna di civaka Kurda de bavê wî tê hindir. Bavê wî tê hindir.
هەگەر ڕابێ حرمەتێ ژێ بکە براقە بە ئەز نەدەژی وی تشتیمە ئەمێ بێژن لاوک ڕانەبوو ji ber قیامەتێ ڕادکە تۆ ji ber min ڕانەبووی حەشا حزوراوە حەشا حزور نزان tu çî miketî ulan ji ber min ranabe ez bavê te me ne rast lo ji ber nekin bibin abone gelek gelek spas Mustafa gelek gelek spas bipejirînin û bibin jî abone çavê we min ji ber ez dixwazim bi rastî jî vî qenalî baş mezin bikim û vî qenalî jî em ê program û projeyekî wanî çê bikin em karin bêjin paşê ez ê bifikirim kabê em çi li ser çê bikin zana tevî zaten projeyê belî ew ê werbimîne vî qenalî em ê tişkî de jî tişkî xweş em ê pêkbînin di huzura we xin bîska di ser zana tivî manî ziman em li Awropa ne ez di wê baweriyê de min nêzîka 2 milyon Kurd li Awropayê kêm fazla an nizanim ama hene û em gijî ji wan 2 milyona milyon û nîv garantî dilê me ji bo Kurdistanê dixin ne belê heger ji wan milyon û nîv kê milyonek em rojê ewrokê diyarî em ê bêjin heyva sor ana îro qurûma herî ku alîkariyê didi Kurda ew Kurdê ki di zîndana dine ew Kurdê nikarin kiriya xwe bidin ew Kurdê perîşanin ew Kurdê muhtacin ji xeynî heyva sor kesî wan tuneyê em wek Yahudiya bi vî gelî re ji bona vî gelîr bidir û bistînin bawer bike em ê bibin di rojhilata navîn de dewlet jî û dewleta herî dewlemend çima petrol û komir û zêr û zîvê me jî heye lê hîn ew kêmasiya me heye herkê ewrok lo em herkê ewrokê em bavênin qûmberê û bidin heyva sor rojê milyonek çêdibî yaw tu dev ji milyonê zikê berdê em bira 500,000 ne milyonek ne milyon û nîvek 500,000 em rojê ewrokê bavênin qûmberê bidin heyva sor rojê 500,000 ma dawiya wî perî tê em ê 10 heb milletê Kurdistana Bakur xwedî bikin em ê 10 heb 20 heb 5 heb wek netawa ew gelê gil Rojavayê ew gelê perîşan di şer de yê dibin bomba û bardamana Tirka de yê û perîşan e gerek ji wan ji me pê kesî wan jî tune ye çima wê çavê me destê Amerîka û Awropa be di vir de kêmasiya me gelek gelek heye bi rastî jî gel derin me şike ew dibe qej Kurdistan xelas kiriye 10 euroya didi şevkê derin şevkê Newrozkê te dibe qey Kurdistan xelas kiriye lolo babo 10 euroya te mehecarkê tu derin me şike li ber li hember saet gerî la li wî çayê Kurdistanê meşa saetkê meş li wî çayê dema bimeşe berberî ne berberî saetik meşa gerîla kî ye ji Xwedê bitirse ez qurban ez heyrana we bim wanî gerek em bidin û bistînin gerek em wanî bistin û bistînin li Almanya gotî çi rejber li Almanya tenê zêdeyî 2 milyona heyîkekê qedrî aha binêr dawadê meşik çê dibe 5,000 tu peyda nake 5,000 tu meşikê peyda nake heger ne ew meşê gelek giranbuha û meşekê pir te dî pir pêwîst e çima bavê min û em dawa Kurd û Kurdistanê dikin millet dikwanî bi ser nakeve tiştek tu dixwaze gelek giranbuha ye tu welatekî dixwaze kîjan welat welatê bi seda esîmle bûye welatê ji hêla 4 heb cenewar 4 heb vampîr 4 heb milletê dewletê bêdînî bêîman ji hêla wan di perçe bûye ew nebese di baweriya te de di serê te jî tu perçe kiriye
او نبس دلي تجي تو پرچه پرچه کریه دو باوریا تجي تو پرچه پرچه کریه بس بابه من زخار بفكرن تو دولت تو ملت تو parti sazî örgüt çel salî şerle kiriye çel salî çel salê Kurdayê şer dikin min bîskadî vîdo temaşe kir min binê wê jî nivîsand vîdo evan hinek Kurd hene hûnê min bibexşînin ez dexlê namusa we me ez qurbana we hûnê min bibexşînin hinek Kurd hene rîşa qûnê ne hûn zanin rîş çî ne rîş ne dibik tu lê binêre ne tu karî tu lê binêre û ne dibik tu rê alemê bide rê xelkê bide şer mi çünkü vîdok ji min re dostkî gelek ez ê hez dikim ji min re şand ew vîdoya Vallahi hîn vav sata min deyî min got belkî ez kopya bikim ez wê bikim wek vîdokê temaşe hûn û pêşkêşî we bikim dibêje ev Kurdê Bakur ev şervanê Kurdê Bakur e PKK bi hostek axa Bakur azadkirin hatin vêdirê gundik azadkirin hatin vêdirê mihalik azadkirini jinekek vê di televîzyonke dibêje yani heger min got vîdo televîzyon e de îja tê bikene tê bigirî de îja were çel kîlo xwe nexwe jinek Kurd di televîzyonê Kurda de li Başûrê Kurdistanê û derheqê wê şoreşê de nabêje dil dixwest wiha bigota şoreşa Bakur şoreşa herî mezin e perçê Bakur 35-40 milyon beşa herî mezin e ev 40 salê wan e di bin zilma Romiya de qîrqîr û nalînala wan e ev 40 salê wan e ji bona xweserî û azadbûna xwe tekoşînkê dimeşînin heyf û xebîne gerek wer bigota kevir li hêla tirî dike û alîkariya Tirka neyarê Tirka dike ji bo vê sedemê dewleta Tirkatiyê Başûr ketî Başûr wer dibêje yanî PKK sebeb ji xêra Xwedê re beryag ez anjiyan bibim beryag ez bimirim ez û hinek ji wan awa wanîn werin hember hev û yeko em neqeş bikin û li ser Kurd û Kurdistaniya bi dîrokê têxin holê dîrokê pêşkêş bikin û bipeyivin ji wan heye Tirk ji wan hez dikin ji wan heye Tirk qîmetê didin wan ji wan heye ku dibêjin em tişt dikin bibexşînin ez ji we jî lêbûrina xwe dixwazim ez bi doza Kurdistan kim bi gora Qadî Muhemed kim ne tişt dikin heger dewleta Romî qîmetkê jî didi wan bi xêra vê şoreşa Bakur çima xêra şêroşa Bakur e dibê em ê vana bigirin di destê xwe de ji bo em li şêroşa Bakur xin mesela hemû vir ye biraz ji bîr nekin got me ew pasaporta sor dawan bi xêra pasaporta me cîhanê digerin em ê ji wan bistînin dema referandumum çêkirin Erdogan ji wan got binêr hedê xwe bizanim ez ê dişê berê we bidim çiya dema Helepçe neçûn Tirkiye û Îranê û Nizamkirî hatin Bakurê Kurdistanê mehem bêza xwe ji wan vekir ha em poşmanin wek netew na qedrî zana ez poşmanım netew belkî ne poşman be ez poşmanım ez zarokbûm bavê min du were xwînî me qaçore dida dibêjin ya aylık aidat ew du were xwînî wê bavê min heger du fenîk du qurûj paya min tê hebe ez wan wê para xwe
حرام دكم لوان جي حلال ناكم برا فيها هركجي بزان بس هوني حياة كنجي واني در حقي بان كرده با كرده نگاتي باقبن و آلي كاريه بدن نيارياو جبر ويكي ايد بس gerek هنك بيجن قرال تعزية ايد نانگنميتي يلاقاتي دبيجن يا نانگنميتي برجواندي شخصي ايد كسي خلص ناكه رجبر گوتی هگر باکورتت هر کچ خو نامینن تو راست بیجست قربانا چاویته راسته جبر وی ها دل دخواست بنه برزانی مسعود برزانی به مظلوم کوان رو هفدیتین چکر جنرال مظلوم آبدیره او روزاک به هفدیتین چکر zaten موشانجی چکر هگر باسکه مه بونا از بفریامش کیفا مالاویا با او مگم برز مسعود برزانی بریا بدو ما تشتێک دەهات دەبێ من مدحەقێتە دگۆت حەقێ باشوور دەستبێ و دیساژێت بێژم هەگەر سەرێمیژی تێ هەر ئەژ ڕاستیە بەگەرم ئەس تەرەسم سەرێمیژی تێ هەر ئەس دقونیار نانگەنمتیا بکەم ئەس تەرەسم چ دببرا بێ ئەدخوازم لەسەر ئۆنور و غوروراخوا bi şerefaxwe anjiyan bibim anwanî an bi destê Ezraîl an bi destê neyara ferq nake dibe bavê te swara kuşt peya kuşt dibêjî bavê min kê kuşt ayne ew hikayeyê rastiyê ji rastiyê netirsin rastiyê bêjin û min got ez îro têm dest û nigê te min ji Mesut Barzanî wergot min got ez spasdarim du mehberê heta min got Kurdistanek çêbî tu bim serokê ez bê me Kurdistanê ez teresim eyn wer jî got lê ez dîsê dibînim dek û dolab dîsê hene Zuhal Çelebî tu ser çawan hatî sila bi rêz û hirmet ez dîsê dibînim Zuhal Çelebî ev qenalê Zana TVyê du emînê hûn dizanin me ev bername jî ekstra me çêkir ez dixwazim îdî ser vê derê jî bername çêkin ji bo em vî qenalî mezin bikin ji ber wê yekê gerek heger te got bijî Kurdistan ez bi qurban li gora wê bijî bidibistînim ya nebe bijî Kurdistan heger te got bijî heger tuwanî bê bijî dîsê çê nabe xwe nebe bijî ya bi bijî Kurdistan Kurdistan jî çê nabe vurgerî la bijî nizam çi hemû valayê di pratikê te xwe îspat bike bîskadê yekî vîdok ji mişan ji hunermendekî mezin min fedî kir min wek qedrî zana ji wê vîdoyê fedî kir bawer bikir êgê vîdoyê şan nizan li virê nevire ji min mesaj şan bîskada ama em çima wanîn ya hinek hinê diaxivin ya Türk'ün sanatçısı, Arap'ın sanatçısı, dünyanın sanatçısı böyle midir bilmem ne. Onun ülkesi var gözüm. Onun devleti var koçum benim. Onun pasaportu var, kimliği var. Senin neyin var? Senin neyin var? Senin ülken yok. Tu azad ser bu ne bu ye? Devlet hatta ne tevatat bin desadayı, kırıkıra dayıkatayı. Tu duveciz mırı, az dixwazim azad û serbest hunerê çêkim. Tu şaşe. Tu ne wek hunermedê Ereb û Fariz û Romî û Alman û Rusayê. Tu bin destê. Tu ne hunermendê Kurdayê jî destê xwe de. Kim nasnamata a Tirkayê. Tu tenê Kurdî dibêje. Tu ne nivîskariye Kurdayê. Tu tenê Kurdî dinivîsîne. Vana nabînin. Van tiştikilana. Vana ne ji bona berjewendiyê wan e. Binê ez war vekirî bêjim. Jinekî hebû. Keça Kurda, keça zıkkımın köküş qewla Tirka be. Kal kul vana. Ji bona berjewendiyê xwe. Konser bi konser, davet bi davet
digerin ji bona berjewendê xwe ez ji bangam ji bo van Kurdayê li vana godarî nekin ne hunermendê welatperwer bin bedelê nedin li wan godarî nekin hixuz ne saftirîk bin gerek îdê heger tu dixwaze welat azad û serbixwe çê bibe gerek tu xwe naz bike dora xwe naz bike berjewendiyê welatî biparêze ne ê şexsiya di dema xwe di vana zanîbû kesek nivîskar hebû tu nebû vê hereketê ew nivîskar derxistin holê vê hereketê hunermend derxistin holê şehîda derxistin holê tu îxanetê bi şehîda dike dema te digo ey şehîd şehîd dema te digo nizam Renas, dama te digo Harûnê min, dama te digo Berîtan, dama te dibêjî Mîrxan, dama te dibêjî û bi seda bi hezara. Lê îro Tirkiyê, îro tu derê qedeha şerabê bilind dike. En nel dijî şerabat te me, en nel dijî alkola te me, en li dijî sekinat te me. Şerabê heyasmê ve xwe ji mir çi. Lê bila sekinat te hebe. Lê hûn yanar dönerin. Ji ber wê yekê bira kesî ketine sirê ketine pêşbêrika daweta kî daha zêdetir dere daweta bira dost dijman bizanibe heger dawet pir bi qîmet bûna hunermenda hunermendên vanê bilind wê hemû biçûne daweta dawet sanat bin pê dike dawet huner dikuzî veya bizanibin di not û di dadê min der ji daweta berda şahidê me hene ez diçûm sê daweta li İsviçre Mêrî digot bira qedrî zanabê ê digot bira qedrî zanabê ê digot bira qedrî zanabê ereba xistibûn bin me erebe xistibûn bin me şahidê min hene bikarin bipirsin bi wê erebê ez çûm vê dawetê min saetkê digot ez çûm daweta di min saetkê digot û wanî sê dawet min bi hevrî îdare dikirin tabî li ser navê Qurûmê paşê min albûma çawîşo derxist min got ez nemaderim daweta min dawet îptal kirin bira kesik nebêjê dawet küçük görüyorsun erê düğünleri küçük görüyorum ben. Düğünler gerçek anlamda bir sanatçı düğünlere gitmez. Bu kadar basit. Albüm yapıyorsun, kaset çıkarıyorsun. O zaman kaset çıkarıyordun. Düğünlere gitseydin senin albümünü kimse almazdı. Nasıl olsa diyordu ben düğünde adamı dinliyorum düğünde. Ama Xwedayê xwe bitirsin. Hûn ser piştavî gelî bû hunermend law, hûn ser piştavî gelî Welqûş adası li nizam Antalya li derê ha apartman kirin û vîla kirin hûn bûn xwedî qariyêr hûn bû xwedî şexsiyet ê law ji xêra ji kerema xwe rê hemkî bi çavekî jî li vî gelî jî bêrin yaw rêzar bil hember vî gelî Xwedê Teala di ser we re bî yaw hûn piçik we bûn xwedî qariyêr û navdar hûn ê vî Kurdî bifiroşin wê çaxê bira gaznameş quruciya tu nebe Wallahi bira tu nebe qurucî dewlet li wan dinêre qîmetê di wan maaş di wan wê çaxê heger ferqa we quruciya çi heye me mostaqadî zana tu Elî Kortak naz dike gelo Wallahi hîn Mustefa koyun en nizam belkî naz dikim belkî en nizanim ama hevalê te yê ka silav gelek em ez naz bikim nas nekim en nizanim di çi rewşê de jî tu qala wî dike ama ji ber wê yekê nizam me çend deqe bû ez bi we re me ji ber vîya jî me hez nakin gelê wan jî gelekî ji wan jî me hez nakin ji ber ez rastiyê têm ziman ji ber ez hema ez tişkî qeba bêjim qeba gundîkî bêjim bira yek sibê heta êvarî di destê wî de çentê wî li nava kîtlê bigere ew kuçe û kolanê İzmîrê an İstanbulê an nizam Kurdîrê ser û bin bike dibêjin ya li nava gel bigere û bira ê dijî sibê heta êvarî di meyxana û bara de bîra xwe raxiya xwe vexwe û bêje ez jî wek te welatperwer im ez qebûl nakim ez şîddet dijî wî kartînim
Anji bira hünermendik bepere her ve şebe her bazı Viyana bazı nizam ki o yek jî ji salê careke her şevekê û milyonek lîre bixwaz. Qebûl nekin. Ev jî kêmasiya gel ha. Vana ji bo çi ez tînim ziman? Ji ber pêk hatine ez tînim ziman. Yani ne hayalî an jî ez war difikirim. Na. Mêrek ji bo lan Newrozê milyonek lîre xweste bû salê Çînê. Newroz çi ye? Cejna netewî ye. Cejnek gela Kurd e. û ew yek milyonê xwe dibû anî bûn Ewropa. Ev ne axlaksiztî ye, ev bêaxlaktî ye. Hacı Ataman gotî Kadir abi düğünlere giden onlar sanatçı değil, çalgıcı yani para. Yani ezber vê ki ez dexlê namusa wem ya hûn bi qedrê Xwedê kir wallahîn billahîn çiya hebû çiya ya dengekî li ser bû. Ya o Serhat Ozan Serhat dema tê bîra me rev kezeba me rev şewtî ya. Di nava 1700 hunermendê Tirka de li İzmîrê dubare bêjim li İzmîrê di nava 1700 endama dî yek Emîn hat. Hunermendkî wer meşhûr hunermendkî wer zana canê xwe da çû şehîd ket. Ji Xwedê bidizin fedî bikin. Heger piçik şerm, axlaq, şeref, hesyet bi wer hebe hûn ê layıqî vî gelî bibin. û hûn dibin sebeb ku ez van gotina ji wer dibêjim. Hûn dibin sebeb ku ez karim we wanî rexne bikim. Hûn dibin sebeb zimanê min li ser we wiha dirêj e. Çima ji bo hunermendkî welatperwer ez dikarim wanî bêjim. Ji heddê min û bavê min zêde ye. Ez ji bona hunermendkî welatperwer welat hez tiştê wanî bêjim. Wê gel me bi tûkê bifetisînin. Tu dev ji hunermenda berdin. Ez bêjim xelî xemgîn heddê min ez wî rexne bikim. Ez bêjim şemdîn heddê min ez hunermend ne ew tişkî dibin. Heddê min ez wan rexne bikim. Heger ez wan rexne jî bikim ez karim di hêla huner de wan rexne bikim. Di hêla welatperwertiyê de welathestiyê de ne heddê min ez wan rexne bikim. Ya ji Xwedê bitirsin ya. We çenda vî milletî anî kirî xwe kirî ticaret bi ticaretî banka min ji bo vî gelî heye. Heger bi rastî hûn Kurd û Kurdewar bin vana nînin dawet û seyran û kêf û şahiyê xwe bavê min. Bira perîşan bibin di kuçak kevin. We kijan kuçê ew anîne bira dîsê here wê kuçê. Ez rast û rast dibêjim. We ji ku anîn bira dîsê here dûr kevin. Heger hûn vê weşanê par vekin wek min got em ê hêdî hêdî bibin 20 bibin 30 bibin 5 bibin 100 bibin 105 wek zanatî bibe naçawa giyaştî 20,000 wê ev ê ya jî wanî bibe û hûn dizanin ez xwedî îrade me. Yani bawer bike dema min zanatî jî vekir û niha jî 7-8 kes li ser vê zanatînê coter gotî çi sihata xweş be. Rastî jî evan hunermenda bûne bênga hûn era tekoşînê. Aynen. Hîne jî ew kesê li ser zanatî bernama dimeşînin helal hazir ez werbêjim. Em silav rizê xwe pêşkêşî wan dikin. Spas ji bo keda wan. Heger îro gihaştî 20,000 ev zanatî keda van camerêk niha li ser dixebitin hene. Mala wan ava. Tiştên cana ji min tê pirsin ez naxwazim têkevim tim mijara. Em beşerin. Ji ber îro ji min pirsîn ez dixwazim ji wî ew qal dikim. Em beşerin. Me şîrê xavî mêtiye. Dibe em cana têkevin. Herkes di gora xwe rastîk wî heye. Yani dibe ez rast. Ana tu qedrî cana bipirse qedrî cana heyas ez baş axifîm û ez rast axifîm û ez rast dibêjim û belkî şaşîtiyê min jî hebin ez têk nagêjim ê. Ji ber wê yekê herkes
Türk dibeci ya, herkes kendine yakışanı yapar. Züberi ki ica ricamız var bir kanalı zana duyemin. Ezve ana mesela ana hatta biz tuttuk kesa hatı bu. Eğer biz tuttuk kesa par bekin de bir çelu çarkes. Ricamız var ya onu par bekin. Ya ve askerim Karachi ha idi. Türkiye dibeci ya dilenci oldum karşınıza. Valla zibı gaydi biz var. Ezver bezim. Evçi ya. Devam edeceğim par bekin. Vay. Benim Mardinliğim tuttu. Ben Azerbaycan Mardin'a mezgirtim. Esselamu hürmeti xo peskeçi vedikim. Hun her bizim xodekiri hun hane. Hatta hun hebben ve zamanımızı 5 metre adres. Hatta hun hebben ezevani bir keyf ve şahiye derken hember ve hatta hun hebben ave cigeramızı xos ve bağır bakın. Ben minin xeyri xoş yedi. Şava ve min xoş. Selamu rezu hürmeti xo peskeçi vedikim. Hun hebben ama az daxle ve min hun ve veşane parvek. بهوارو بقيرينن من به زونا بينن كنا كن كردنا